Endamên Koma Aştî û Civaka Demokratîk li ser pêngava dîrokiya girîla ya çektunekirinê axivîn û gotin. Em ji bo hemû pêngavan amade ne. Merasîma me nayê wateya bi dawî bûna têkoşînê. Em bihêztir dibin. Her kes çi dikeve ser milî wî divê bike. Dumayîka vê berxudanê tabii destpêkê dewleta Tirk alî Devlet Bahçeli ve wekî temsîla dewleta Tirk dike alî wî de bangawazîk hat kirin. Meclisê de ev bangawazî hat kirin wekî din daxuyanî hat danî. Ser wî esasê jî seroketî bersiv davê daxuyaniya Bahçeli. Tê zanîn em wekî hereket yani boy tekoşîna demokratîk pêş bikeve, aştî û demokratîk pêş bikeve, çend merhele me derbas kirin yani ji not sisiya vir ve hema 30 salî zêdetir me boy ev tekoşîn pêş bikeve me evek davû dest pê kirin feqet yê vê ra ne amade bû dewleta Tirk bû her tim me amadekariya xwe vê ra nîşan da pir tişt hesir yani şer da dengasiyê jiyan kir û asta heremî navnetevî da pirsgirêk gorankariyê hatin çêkirin boy wî jî bi evekê wan wisa pêşket seroketî jî bersiv da vê evî ser wî esasî tê zanîn seroketî 27 Şubatê da bangawazîk kir û PKK jî 57 Gulanê da kongre xwe da meziran bersiv da vê evî yani PKK fesat kirin pêvajoya çekdarî hat dawî kirin me xwist em derbasî pêvajoya siyasî û demokratîk bibin. Em hemî pozisyonê re amedin em dikarin wî bêjin. Aştî û pêvajoya demokratîk re pêvajoya xwe parastinê re jî amedin ama kî tabii seroketiya me wekî danûstandinê sereke yê vê pêvajiyê dişîne seroketî dimeşîne em jî wekî şagirtê vî seroketî em jî vê teqîbê wî dikin gorî wî jî ev pêngav hemî hatin avîtin êdî dimîne ser dewleta Tirk yani vê noxtê da gavê aliyê boy demokratîk bûn aştî pêş bikeve wî milî de gav bavêje tiştê erkê tê ser milê me avît û tabii ya destpêkê jî rewşê seroketî de gerek gorankarîk çêbibe. Pirsgirêkê Kurd pirsgirêkekê giştî ye. Yani hetanî pirsgirêkê Kurd da çareserîk çê nebe takê Kurd jî çareser nebe. Ev hem boy em bêjin her beşekî Kurdistanê hem boy giştî her ew pirsgirêkê berdewam bike yani her ev keşiyê berdewam bike. Civaka demokratîk netava demokratîk bêrê xistin kirin zagonê wê bêne ava kirin û zagonê bingehîn vê çerçevede bê guhartin li ser vêna bank kirin. Destpêkê ji xwe de dest pê kir bêguman ji bo ku çareserî pêş bikeve ji bo hereketa PKK bangê xwe kirin. Gavên erênîn ê herî em bêjin got di dîrokê de gelek caran nayê dîtin. Weka yekemîn hin tiştên ku gota gavên bêne avêtin jê re cesaretek mezin hereket jî da nîşandan û ev gava vêtin. Tiştekî got niha bibe gerekçe bibe sebep ki got dewleta Tirkiyê bêje yani ez gav nebim nabêjim jî dibe wisa jî mesele dimeşe nemaye yani tiştekî got bêjin nemaye. Di vê manê de yani dewleta Tirk jî pêdivî heye gav bavêje. Yani erê mesela seroketî vê înisiyatîfê bi rengê herî erênî bikartîne feqet ev nayê vê manekê got wê ev rewş bê müzakere bê guhartin ve wisa berdewam bike yani tenê wisa yek gavî bêne avêtin ne wisa yani. Têkoşîna siyasî û guhartin ve guhartinê têkoşînek zehmet e bêhemferehî dixwaze seroketî û rêxistin bê bêhemferehiyê dine nîşandan vê nêzîkbûnên erênî herî radîkal deyne pêş yani dewleta Tirk bêguman gav navêje wê ne ji bo kesî ne ji bo heremê ne ji bo dewleta Tirkiyê û ne jî ji bo gelan wê baş nebe yani. Ya baş weke got peyva de jî tê gotin xuşkûbiratiya gelan e demokrasî ye û azadî û rêya çareserî di çerçevekê hem siyasî û hukukî de hem jî çerçevekê eskerî de pêkanîn din ji aliyê xwe de jî gav vê herî de avêtin. Di vê manê de çiyayê Kurdistanê
derketin lazım mesela Cihaya Kurdistan'ı derkeve Axa Kurdistan'ı ve mani de pozisyona işgali derkeve ve gelin karakolê xwe yani ya rast ava naxa